Belli temaşavan heja, hum khêr û xweşî hatin bername me. Îro mêvaname heja Sevda Kaplan e. Di bernameya rewşenbîr ya Çapa Medya'da em ê gel vê guftugû bikin. Ez bi xêratina heja Sevda Kaplan dikim. Gelekî bi xêr û xweşî hatiye. Navxeyda zor spas. Gelek spas dikim. Em dixwazim yani çîkekê pirsim Sevda xan berî ku tu jî zane ji bergîtû medya Kurdî de gelek çalak e. Kurdistan TV jî kar dike. Em behsa wan em ê bikêdî. Di nava Kurda de gotinekê dibêje ku mêrê serketê pişta wî jinekê ye. Ya gel û pişta jina serketê kî heye? Ew bi xwe heye. Hêza xwe ji xwe digire bi rastî. Yani li gorî min wisa ye, hêza jinê ji xwe tê. Yani helbet tabi armanc jî muhîm e di vir de. Yani tiştê ku dixwaze ew dide pêşiya xwe li gorî ya hêza xwe jî digire. Yani bi wê awayî bêjim. Baş, gelek spas. Wek tu zanî ku tu roja jinên cîhanê bû. Ku nav hinek dibe roja jinên cîhanê pîroz bene dibe roja jina Kurda Kurd pîroz var. Hasil tevhecek jî heye. Lê tu dixwaze divê derheqê de ji bo temaşevanê me çi bêjin? Kurd wasî dîtina te çi ser roja jinên cîhanê an wê girêda ê Kurdan. Kerem bike. Bi rastî ji bo min rojekî xemgînî ye. Erê em niha belkî em pîroz dikin. Yani ji ber ku wek serketinekê jina tê qebûl kirin. Lê di dîroka tu heştê adarê wexta lê dinerê yani tiştekî xemgînî ye ew jinên ku di fabrîkeyê de hatine kuştin. Yani ji pîrozbahiyê zêdetir divê ku wek bîranînek be. Lê min xabûn ku niha roja me ya îro de em wek pîrozbahî ev roja bibîrtînin. Helbet li gorî her kesî tê guhertin lê dîsa jî ez dikarim bêjim ku di vir de herî zêde em dikarin behsa jinên Kurd bikin. Yani heştê adarê belkî ji bo jinên Kurd girîngtir be ji ber ku bi taybet ez ji ber ku ez li Bakur dijîm. Yani li Bakurê Kurdistanê şert û mercên ku jinên Kurd tê de dijîn li gor em bêjin jinên milletên din piçekî jî yani zextek heye. Yani zextekê çawa heye. Hem li ser zimanê wî heye. Yani hem em bêjin ku bi zilama re mecbûr e ku wek têkeve pêşbaziyekê xwe îspat kirin zehmete ji aliyekê ve yani em bêjin ew astengiyên dewletê jî li ser jinê Kurd heye. Yani cûr bi cûr sedem gelek zêde ye. Yani di vir de jinê Kurd li gorî min ev roja bêtir em bêjin ku heq dike. Çimkî li ber xwe dide, hem ji bo zimanê xwe li ber xwe dide, hem ji bo çanda xwe li ber xwe dide, hem ji bo pêşeroja zarokê xwe li ber xwe dide. Yani bi her awayê di tekoşînekê de ye. Yani tê dikoşe. Ez bi wê awayê dinirxînim. Helbet wekî di destpêkê de min got yani rojekî xemgînî ye. Lê wek bîranînekî divê ku meriv dîsa bibîr bîne û ez bêjim roja jina jî pîroz be. Baş, em jî pîroz dikin roja jina. Niha wekî tu zanî ku rewşa zimanê Kurdî helbet du aliya direxine heye. Yek divê roj bi roj kêm dibe, zehek dibe, lawaz dibe. û ev ber bi mirinê bidare. Hinek jî barekî jî kadem bêjin pêşketineke yani berhemên Kurdî kaşî ke dizanim ji ber ku tu li Bakur tu bêtir zanim pir çap têne çap kirin.
Dnava ve tevlheviye de rewşa ciwana jina tu çava dibin. Yani ciwan çuqasi divarı çalakin û jinên Kurd divarı çuqasi çalakin berhemdarin warê ziman nivîsandin axaftin velhasil yani gelek tiştehî tu vê çawa dibîne tu kanî vê çawa ji temaşevanê me re şîrove bikî. ji ber ku karê me ragandine mamoste ji ber vê ke jî yani ez wisa bêjim bêtir ez di nava civatê de me û bêtir dibînim yani li gorî min ev beriya 10 sala piçek dijî xirab bû yani ev 10 ya jî 15 salên dawiyê de bêtir jin xwedî li edebiyata xwe ser em bêjin ku çanda xwe derdikeve tu bêjî ji aliyê ziman ve ew hêjî qelsbûn heye herkî li çi ew qelsbûn zêde dibe lê li aliyekê jî heger ev ziman berî ku em dest bi bernameyê bikin me sohbeta xwe de jî got yani ev ziman heta ku nebûye zimanekî bazarê yani danistandin eger zimanê Kurdî nebe wê demê yani taybet nifşên nû yani wek pêdiviyekê nabîne ku yani hîn bibe yani jî işte bi elmê vê zimanê yani dibêjî ji bo min pêwîst nake çimkî ez ji ber vê zimanê ez pere qezenç nakim ya jî ez debara xwe nakim ji bo wê jî zêdetir giringiya xwe nadin ser ziman lê bes tu bi gotinê dibêje belê ez Kurdim yani doza xwe ya ziman bi zimanê biyaniya tîne bêjin ziman yani birda nifşên nû jinên nifşên nû tenê em dikarin bêjin ku ew kesên ku piçek hişmendiya em bêjin netewbûnê pêra hebe hişmendiya giringiya ziman pêra hebe ew jin zêdetir xwedî li çanda xwe xwedî li zimanê xwe derdikeve xwedî em bêjin ku ji bo ku pêşketina edebiyat û wêjeya xwe ya Kurdî berê xwe dide nivîsandinê ya jî xwendinê bi taybet jî tu zanî jin yani jinê me yên nivîskar bi helbesta dest bi nivîsandina ziman nivîsandina pirtûka dikin ew jî tevî hêstê jina ye yani dîsa ji ber ku jin nazik e nazenîn e kibar e yani dixwaze ku hêstê xwe bi helbesta bîne ziman bi wî em bêjim ku mabestê dest bi nivîsandinê dike yani van carna jî wisa dibe mesela bi Tirkî difikire lê bes Kurdî binivîsîne yani ew jî gavek e yani li gorî min yani çiqas em qebûl nekin jî yani bila binivîsîne yani Tirkî bifikirî jî ya mühim yani ew Kurdî binivîsîne ya jî işte bixwîne lê ez berê xwe didim mesela nifşên dayîkên vê demî ê ku bi taybet mesela çûne bajarên metropol bajarên mezin êdî di nava zimanê de yani xwendar kirine zarokça xwe ji wenda kirine zimanê wan ji wenda bûye çimkî armanca wan a yekem xwedîkirine debara mal e yani ew ketiye pêşiya ziman pêşiya çand pêşiya em bêjin ku netewîya wî lê tevî hewldan heye yani hewldanekî hem aliyên em bêjin ew siyasî heye hewldanekî nav mala em bêjin ku heger hişmendiyekî îzlam hebe mesela zorê didijînî ji bo ku bi zarokê xwe Kurdî biaxivî û berê xwe bide em bêjin pirtûkên Kurdî yan jî işte derhemen Kurdî yani ev 10-15 sal e ez dikarim bêjim ku piçekî pêşketinek heye yani çiqas rexnê me hebe jî dîsa pêşketinekê heye Baş gelek spas. Niha em dibînin ku li Bakira Kurdistanê biqasî gaz dişopînin belkî ya em dişopînin berhemên Kurdî pir tên çapkirin weşexanê Kurdî pir vedibin yani lê wekt rexnayekî an jî wektê vinyakê yani zanim yani weşexane dibe em qezdej nakin û nivîskar jî ga dibe em nikanin berhemê xwe çap bikin gelo divê warî dikanî ji me re an ji nivîskarê me re çi bê çi tê bînî te yani sedema vê çi ye weşexane qezdej nakin xwê qezdej nekin dika pirtûka çap bikin nivîskar jî salê xwe wextê xwe didê berhemekê di salekê du sala sê sala xebar ser dike dika çap bike
çareseriya ve gor dîtina te divê çawa bi û vê çawa bê çareserkirin fermo. Yani çareserkirin, teşvikkirin az o sadı benim. Divê ku meriv yani nifşênû teşvik bike. Yani çapxane bi rastî jî yani rastî dibêjin. Çünkü pirtûkên Kurdî nayên firotin zêde. Yani êkûtên firotin jî bi taybet li gorî min wek bertekekê dixwazin ku bertekekê seknekê yani nîşan bidin li hemberî dewleta Tirkiye. Ji ber wê yekê pirtûka dikirin lê li pirtûkxaneya wan de wek dekoreke disekine. Yani xwendin tune ye. Ji aliyê aborî ve weşanxaneyên Kurdî, çapxaneyên Kurdî rewşa wan ne baş. Ji berê niha yani tu zanî ji bo ku hinek berhemên ê Kurda ê ku hatine windakirin yani ê ku hatine em bêjin talan kirin ji bo ku yan jî em bêjin ew dîroka ku bi riya dengbêja yani heta îro hatibû bi devkî yani wana dixwazin ku bi nivîskî êdî wek berhemekî wek arşîvekî bikarbînin bila bisekine. Berê alîkarî dikirin bi nivîskara re. Yani bê pere işte em bêjin ku çap dikirin. Lê niha tu zanî li Tirkiyeyê qeyranekî aborî heye. Yani ev qeyran li ser wan jî gelek bi bandor kiriye. Kaxîz em bêjin ku ji dervetê yani ser dolarê em bêjin dolarê Amerîkî tê ev jî dibe sedem ku çapxane bi imkanê xwe bi derfetê xwe pirtûkê tenê nikare çap bike. Yani carna ji nivîskara alîkarî dixwazim. Bi taybet jî yani ev nivîskarên ê navdar ji xwe zatî pirtûkê wan bi awa yekê em bêjin tên firotin. Lê nivîskarên wekî min ez bêjim yên ê nûjen wan hên xwînerê wan hêdî çê dibe. Yani ji ber vê divê ku em alîkarî bikin. Yani ez dikarim bêjim ku mesela pirtûkê me berhemên min ji Jewje derket, ji weşanxaneyê Jewje derket. Hin çapxane hene mesela li gorî naveroka berhemê ew biryar didin dibêjin ku em ê çap bikin ya em çap nakin ya tu alîkariya me bike. Jewje bixwe xwest ku ew bixwe çap bike yani ji ber naveroka pirtûka min a ez bêjim bi navê Dîno anha li ser ekranê jî. Ew bixwe çap kir lê bes min xwest ku ez dîsa jî alîkarî pêr bikim. Yani ji bo ku weşanxane li ser piya bimînin. Nivîskar jî mafdarin çünkü gelek demê xwe didin, wexta xwe didin ji bo berhemekê em bêjin binivîsînin, biafirînin gelek demê wan jî digire. Nivîskar ji berhemê xwe tu tiştekî qezenç nake. Yani mecbûr dimîne ku karekê din bike ji bo dewara mala xwe bike. Yani ev pirsgirêk li Bakur jî heye. Yani gelek spas. Niha ez em cer vegerim ev pirsê giştî dîcan vegerin taybetî. Niha bername me me gotu ser jiyana ser jiyan û berhemê tenin. Jar me bi awakî din dest pê kir ku hinek agadarî em bigirin ku temaşevanê me ji rewşê hinek agadar bin. Niha ez dixwazim vegerim. Niha sevda Kaplankî ye ji ku ye û li ku dijî çi wextê dest bi karê nivîskarî kir berhema wê ewilî çi bû û em hêdî dest bi jiyana te yani tu bana hinekî ji temaşevanê me îza bike û behsa berhemê xwe çend berhem derketinin dur em hêdî vegerin ser nabarok tiştê wan dîtin kerem ke. Bila ser çawa mam bi rastî ez hînî pirsa bûme. Yani piranê ez dipirsim mêvanê min çê dibin ew bers didin lê vê carî ez mêvanim. Nêzîkî 30 sal ez bêjim emrê min jê wê derkeve holê 30 sal e ez di karê ragandinê de me. Bes tu zanî li Tirkiyeyê demekî işte ziman qedexe bû. Yani weşanên em bêjin Kurdî tune bûn vê çaxê yani dora 20 sala efû 15 sala min bi Tirkî kiriye 15 sal jî ez bi zimanê Kurdî weşanê xwe dikim yani de ragandina Kurdî de karê xwe berdewam dikim. Destpêka nivîsandina min jî bi gotara bû bi rastî. Bi gotarên vê çaxê kanalekî ez navê wê nabêjim di kanalekî
Kurdî de min xebat dikir wek bêjer yani pêşkeş wan bû min bername pêşkeş dikir lê malperekî wan hebû malperekê bi Kurdî bû min jî li ser jina gotar dinivîsand yani wek kuncik nivîskî min dikir bi vî awayê ez bêjim ku min dest pê kir ya beriya yani bi zimanê Kurdî ji xwe zatî min Tirkî dinivîsand di rojnameyan de wek kuncik nivîskarî wek rojname wek nûçe min bi Tirkî dinivîsand yani paşeroja min hebû yani ji aliyê nivîsandinê ve lê bi Kurdî tu bêjî yani bi malpera min dest pê kir ez bi xwe ji Erxenî me ji navçeya Erxenî me yani ji Amedê me ji Diyarbekir'im karê min a eslî peyamnerî ye yani bêjertî ye yani tim li ber televizyona radyo karê xwe bi vî awayê min meşandiye lê nivîskarî û ez bêjim rojnamegerî ji hev du jî dûr nîne yani wekî min got yani wexta ez rojnameger bûm min dîsa dinivîsand û piştî vî min biryar girt ku ev gotarê xwe ez di pirtûkekê de kom bikim û destpêk bi vî awayî çêbû êdî midî yani alaqeyek xweş jî çêdibû ji bo gotarê min yani ew alaqe jî min teşwîq kir ji bo ku ez bêtir binivîsim destpêkkirina min bi vî awayî dest pê kir yani gotar min nivîsand paşê min ew gotarana kir pirtûkek tevî ew teklîf jî ji Duhokê hat ji bo min yekîtiyê nivîskarên Duhokê Kek Mihemed ew bi xwe jî gotarê min li rojnameya Ewropress jî diweşandin li wê derê bi tîpên ez bêjim tîpên erebî bi soranî yani werdigerandin soranî parve dikirin paşê got tu çima ev gotarê tên lêkolînên folklorîk in tu çima vana di pirtûkekê de tu kov nakî min jî min got heger hûn alîkariya min bikin em ê kom bikin wela yani alîkariya min kirin ez çûm li weşanxaneya Xanî Li Başûrê Kurdistanê li Başûrê Kurdistanê jin aştiya jiyanê ye veya me li wê derê çap kir hinekî wan li wê derê hêjt me hinekî wan jî bi awayekê min anî Tirkiye min bi xwe bi derfetê xwe li Tirkî jî ev pirtûka min belav kir yani gel vê pirtûkê heta niha çend deremê te derketinin gel vê yekî sê pirtûkê me berhemê min derketine jin aştiya jiyanê ye dîno û wan dawiyê jî pîravok e lê herî zêde ez dikarim bêjim dîno piçekê di nava xelkê de belav bû te jî xwendiye ez vare mamoste min ji bo te şandibû dîno zêdetir alaqeyekê mezin dît ji bo min jî ceribandinekê yekem bû yani mesela piştî gotara min derbasê mesela helbest yan zî çîrok nekir hema min dest bi romançeyekê kir yani ew jî tevî divê ku yani çi zanim min barekê giran mi kir ser milê xwe min got ez ê binivîsim heger ji xwe zatî heger alaqeyekê dît demekî ez di rêyekê rast deme ez ê berdewam bikim bi rastî jî min xwend yani dîno min xwend û gelek spas dikim te tevbetî jî şandibû yani dîno de yani hem zaman hem mijar gelek barkêş bû ji bo min jî barkêş bû dû derê du tiştî yek herikandina zimanê te yani zimanekî pir hêsan ben herek barku meriv adiz nake belkî nizanim de yani gora min ez dê bêjim belkî xwendevan an jî barkîşandina wê ji ber vî zimanê şêrîn bû di dîno de mesela bêjim hinek tapû teşkestandin gora min belkî ez şaş bim yakêm ben nizam tu kanepa jî berfirehtir bikim ji ber ku du civata me de em bêjin serî jî doktu gotan em bixwazin nexwazin em civatekî nekî paş di mayînin tesîra an bandora zilama bêtir ajina zilam kanî pir rehetî her tiştekî bêjin lê jin nikar bêjin lê di dîno de
و de Portuka rubar de rumet de beber rumet de yapışka vejina kurda de بله dü nivîskarên jin hem duwarê ziman de û hem duwarê wêrekî de her du roman jî xwendinin yani gelek şevketî bû. Tu kanî çawaş mer behsa dîno bike bi rastî hem cara min balkêş bû hem zimanê wê xweş bû û hem li gora min tabûyek teşkestand. Hinekî ka behsa wê bike bê bera temaşevanê me jî bizanibin ku bikirin û bixwînin ez bawerim poşman nabin. Fermû. سپاس دکم دەستپێکی را ji bo van gotinê tên giranbuha wek min got yani ceribandinekê yekem bû yani dîno ji xwezatî ji navê ji biçekê diyar e yani dîn e du karakter danî bû yani ew karakter yek sextekar bû yani em bêjin îxanetkar bû yani dîno bû yek jî dînê bû yani aslında romançeyeke evîndarî bû lê di nava vê evîndariyê de hinekî îxanet hebû lê ji ber evîndariya xwe ew îxanetan jî nedidît yani ew karakter tabii divir de ya girîng wek te got yani min hinek ew tabûyê di nava me milletê me de heye min xwest ku ez wêya piçekê bişkînim yani ew jî çi bû yani min evîndarî piçekî wisa bi erotîzm re min formîle kir yani ew tekiliyên ku di navbêhna dîno û dînê de min hinek formîle kir û wisa wêrektî yani ez wisa bêjim piçekî bi wêrektî hêstekê jînê bi çavekê jinê em bêjim ku erotîzm çi ye yani çawa ye çünkü heta niha mesela zilam nivîsandine lê bi çavê jinan nivîsandine yani xwe kirine dişûna jin yani nivîskarê min zilam min jî xwest ku ew tabû ez bikişînim êdî pira nivîskarên jin qadekî ez ji bo wan vekim min dest belkî ji bo min destpêk bû yani bila jinên dijî bire binivîsînin yani ji xwe bawer bibin û fedî nekin çünkü ev rastiyekê jiyanê ye yani di nava jiyana me de heye li gorî hin kesa yani rexne jî hatin yani çawa işte çima mesela nivîskarekî jin yani tişta yani binivîsîne yani çima mesela ez jî dipirsim çima deng bêjê me wê demê ev kilamana digotin wek mesela miradê kinê tu berê xwe bidî hemî kilamê wê vekirî yani hin tişta vekirî dîsa ser em bêjin ku fîzîka jina yani laşê jina formüle dikû dibêje min xwest ew yani ew hişmendiyekê di nava nivîskarê me yên jin de çê dikim û bila bawer bim bira binivîsînin alaqeyekê mezin jî dît rastî dîno yani wek te got ji ber belkî yani ziman jî bandor bû li ser çünkü min nexwest ez zêde wisa ziman biştînim yani zimanekê bila sade be dema ku yek bixwîne bila herkes fêm bike bila nebêje ku yani bin em bêjin ku peyvekî işte xêz bike û bêje ka gela ev çi ye yani xwest ku herkes fêm bike yani wexta ku mesela rehmetî diya min bi em bêjin bi kurmanciyê gelî yani nava xelkî wexta min tiştekî digot fêm nedikir mesela ew bi xwe bi awayekê din fêr bû divê mesela min jê re bigota ajotvan fêm nedikir divê ku min jê re bigota ya sayiq ya jî şoför yani erebî çünkü ew ketibû nava zimanê me ya jî ajokar yani min her do jî bikaranî min got ku yek li bendekê bixwîne bila li benda de bila fêm bike ku çi ye baş bû yani alaqeyekê zor mezin dît spasiya xwe ji bo Azad Zal jî dikim ku ew jî gelek alîkariya min kir divê berhemê divê berhemê de ji xwezatî ji weşanxaneya jêjê derket û Azad kek Azad jî me yani wisa bernameyekê cuda jî min çêkir bi rastî ji bo nasandina pirtûkê yani tu zanî mamste tu xwe jî xwezatî dinivîsînî yani piranî weşanxanê me ji ber derfetê xwe
مثلا روجين ام بيجن امزايت çêdikin min bi awayekê din çêkir min pirtûkê xwe şand ji bo sêçar nivîskara min got bixwînim paşê min kokteylekê çêkir û wek panelekê li ser pirtûkê min heta axaftin yani rexnê û em bêjin tiştên baş û xerab hate gotin yani bi wê awayî jî me nas gelek belav bû ji ber ku ez bi xwe rojnameger bûm gelek kanal û malper û rojname jî li ser vê pirtûkê hep peyvîna çêkirin û danasandin yani me hezar heb çap kiribû ew hemî xilas bûn me çapa duyem jî di vê pêşengeha pirtûka îsal de çapa duyem jî me çap kir yani eleqekî zor baş bû rastî gelek spas yani birastî jî temaşevanê hêja hûn hemû fêrî xweşî hatin bername me heger pirsê we hebin hilên dawiyê dûra bikanin pirsê we hebin ji hêja Sevda Kaplan bipirsin lê Sevda han tiştek ez zanim yani tiştek ez zanim ji ber ku gardiyan wextê min jî nivîsan nivîskarekî got wextê te nivîsan yani Hesenê Metê bû navê jî bêjim spas nivî jî dikim vê derê de گوبو به وقتی که تنویسان دبی تو زمان دایی که خواهد زمانی که تو کارتینی بنویسینم جبر که خلقی ما ملت ما جوی زمانی پیوی اوش مر بو وقت بنگه که همو بر همه خواه من سر وی گوتناوی آفراندی و پر راحت يعني اجي شتو كلمين يعني وقت گوتنا که بلکه عربی نافم مدبو لی من هر دو آلیج لیکن يعني هم بو کردیا وکی گاردیان بی وری سرکت و قنعتا من yani gardiyan tuzağını peşe zamana ye Avrupi derketi ve Arabi derketi yani gelek jami berhem beti herkes kala verik yani de bir ev nafdarı ev baştır bu kanatta min dinoji jiberku ev zamanı sade ev zamanı hoş şirin ve herbar tüfsar kısti ve hividarım berhemin berdamiye ve ev be nazdu hazım bakarım bir abuk yani زارو بوم راستی وقتی کم زارو بوم یا ما حرکت نباشته کرد یا مزر بون یا زنم نراحت بون یا وقتی کم رازانم رانه دکتن دپیوی مشهد کر دیامد کو کرو هش بيلعبوا كيفها يعني بيجيك بيلعبوك جانا دقول بيلعبوك ايش ما تشترنجي يعني او ناجي بكارتاني از تبي لما ممكن دابو جر رومان تيجي يا برهم أنا زمشي رومان من نخندي من ذي تيجي يعني بيلعبوك براسي بالهم كشان قالوا أب بيلعبوك كأبنا بليكريه جوي بيبا جوي تي يعني جوي دمتي يا يعني تأو خشي وك رومان كيف يعني هناك بعصابي بالهم يجي فركشان قالوا كينا بركابي كم بيلعبوك ممكن بيلعبوك نه رومانه نفسن دانكه يعني بهوايكي دن از بيجم ديسا gotarên minin yani gotarên minin ku hatine belav kirin çima pîrabûk yani ew jî yek ji wan gotarên min e min xwest ku ew navaz li ser pirtûkê bidim piçekî jî balê dikişand pîrabûk wek te got yani di çanda me de heye yani ezarok bu mesela bas vakte got rahmetli diyamıcı yani de got işte eğer hünrane kevin ez gazi pirabok kevkim me tırsandın hatta cana mesela de got işte pirabok işte ki çavaya işte da yani kajmer bir teditiye falan yani evci de got işte dranevi mezine işte ez bejim ku neynukevi gışt hemi işte pise قريجة işte pormori gış tevli heve yani usa me tırsan ku me dçave xoda usa pirabok ki yani tıptibin cadu yani vek cadu me evktikir yani min heneki tabi le kolin kir yani bes tane ne bir sergotina diyamen me henek le kolin jî kir la aliye mesela jole mergejî ya aliye em bejin lice henek هناك كاس إدا كرنا كوبي رعبوك ديتنا يعني موانا جي ليزي ذكر يعني دنافا في برهم إذن تاني بحثا بيرابوك أزناكم يعني طيبت مثلا
وەک نمونە ئەم بێژن ئەو غڕادێن یانجی ئەڵابێن ku jin bikardانین li mal wek destêr ez bêjim destar ya jî dibêjin wek mîrkût yani evana min dixwast ev çi ne ji bo nifşê nû zêdetir yani behs bikim çünkü nifşê nû li bajara zêdetir çünkü gun vala bûneyê dî li bajara mezin dibin van alavên êkevin ê dapîr û bapîrên me nizanin çi bûn ji bo çi datin karanî ji çi hatine çêkirin me hinek behsa wan alava jî kiriye hinek ez bêjim ku behsa ev qehremanên êjin wek Fata Mêr yani di nava bêjim civata me Fata Mêr ya jî Fata Reş date gotin yani ev Fata Reş mesela Kurd bûye yani prensesa Kurda heta yani gotine ama Türk xwedî lê derketine yani hatta servê mesela film milim jî hatine çêkirin min xwest ku hinekî wêya jî derxînim hole Zehra Xan min behsa Zehra Xan kiriye stranên kara min kiriye yani gelek ez bêjim yani nêzîkî pêncî gotar di nav vê politikê de heye lê hemî jî min girêdayê jinê kiriye belki tîna bêjit tu feministî yani çima Nana saat baş maçı var dibe merak min xwe dikin divê jî behsa xwe bikin maçı erê min zêdetir yani hemî mijarê xwe bi girêdayê jina kiriye yani jin bikar anîne çira bikar anîye işte yani destêr bikar anîye yani wekî de nihanayê bîra min yani gelek غرات hene mesela qehremanê behsa qehremanê jin min kiriye min behsa bêrîvan kiriye min behsa şîvan nekiriye min şîvan li wir hiştiye min behsa bêrîvan kiriye bêrîvan yani kiye çiye yani çi dikir filan yani bi pîrabok jî min armanc kur ku yani hinekî nifşên nû bila hem çanda xwe bi piçekî nas bikin hem jî bi awayekê yani keda jinê jî bila têbigîjin Nala spas yani bakeş bû ya ji ber ku ew alav ew tiştên ku berê dihat bikaranîn an lîstek em bêjin gelek heger mer bikare bi berhemê xwe di wan derxê pêş bû civata nû gelek baştir e di romana min jiyanekê de min jî wektekî yani roman e min waya jiyanek ku me lîstikê li gunda dilîst çi bûn bi wana hemû rêskirî yani bahsa beriye verivana jî kirî bahsa dayika me çawakar dikir mesela yeke tenê bû elhamdülillah çarda zarokanî geriyak pezê me hebû hem li pez dinerî bibiri naxirek dawarê me jî hebû yani yek jin yani qehremanê wê jî xwe dayika min e yani jin e yani meriv şarjî min e çawa wê de me jinek Hakkı kar bike û bêtirîn lîstikê melgûn lîstî hatin bîra min di nava herikandina romanê de min yekî yek halîn yani şêberkê nehberkê çirrê kevrê qavetê veşertokê esker û qaçaxşiyê gelek tiştanê lê te jî tiştekî baş kirî gora min di saeta te jî xweş be em hêvîdarin ku nivîskarê me nû وقت ما بسالان يعني كوجيان وروشي بالبرهمة إخوة بدن جوات عنه بدن جوان عنه أبي جوان ما سر وقتي جوات أخذ بدن أبي سر وقتي بدن كبابو بابيري ما تشكر كذي ما نوسعي براسي ما ببور قلتنات بشكل بري از بتايبت خوازم جمزني خو yani çünkü vakta ku min bi xwe jî dest pê kir te behsa mesela kek Hesenê Metê kir yani Mamoste Hesenê Metê bi rastî jî mesela nifşên nû teşwîq dikir yani ji bo min jî mesela gelek cara gotiye ku işte ji xwe bawer be yani netirse bila rexnewerin bila tu şaşî jî binivîsîne şaşî jî bike lê tu binivîsîne yani ji wê aliyê ez dixwazim ew ji mezinê xwe mamosteyên wekî te
داخواز دکم که مثلا او نفشین و او کچ خورتین مین که دخوازن مثلا بنفسینن بلا زیده وسا رخنین تون نکن yani وان نویساندن دور نخینن وان صار نکن yani بلا بنفسینن بلا شاش بلی هلبت اوی روزه که اوی راستی اوی ایدی فیر ببه yani دسپیک کرنا مجی وسا بو yani جبر که خواندن آمه تو زانه yani ترکی بو yani perverde آمه همی ترکی بو نویساندن بو ما بچه زحمت بو yani hatta کو هن تیپاج هف دو جدا بکن yani şu kadar bir taybeş yaz jbo jina dibêjim yani jin divê ku zêdetir binivîne yani di wêjeya Kurdî de hejmara jina piçekî kêm e yani zêdetir zilamê me dinivînin ê ku ji xwe bi piranî jî wekî te ê ku derketine derve yani em bêjin ji ber hin sedema çûne Ewropa yani ew dinivînin jin yani wisa piçekî di rewşekê teng demane tenê mesela helbest nivîsandin yani bilawya derbas bikin û çiqas şaş binivînin bila binivînin wê rojekê wê rastiya wê bibînin Na gelek şu an dixwaz rojekê saziya me hebe ji xwe zatî ew problem jî ji holê radibe saziyê me ziman hebe na baş bû yani dixwaz bipirsim lê te bersiv da çima nivîskar ve jin kêmin ew malata ba bi spas dikim lê bi vê girêda dixwazim pirsekê bikim ji ber ku te got Tirkî berê de nivîsan lê piştî vê derbasî Kurdî bû û niha jî Kurdiyak te pir xweş zelal û herikbar yani li qenaeta em xwe dibêjim tu bi serketiyê gelek însanê me yani em bêjin Kurdê me bi Tirkî de nivîsînin û dibêjin em nikanin xwe bi Kurdî îfade bikin lê bi Kurdî qise dikin lê dibêjin em nika xwe bi Tirkî bi Kurdî îfade bikin yek ew di do divê em berhemê xwe Kurdî lê dikin kes naxwîne bi Tirkî bêtir dixwînin helbet eva ez naxwazim dît naxwe bêjim dixwazim dîtina te bigirim yek gelo sedem gotina wan mazeret wan rast e di do ew Kurdên ku bi Tirkî de nivîsinin an jî zimanê dagirkira ji bo perçê dijî kare derbas bibe mere dikare wek nivîskarekî Kurd bihesibîne fermû li gorî min yani heger yani ez wisa bêjim heger mesela dixwaze ku yani diwarê em bêjin siyasî debe diwarê dîrokê debe diwarê hin rastiya debe yani nivîskarekî Kurd bi zimanekî din binivîse tenê ji bo ku wan yani hişyariya wan yani bi wê awayî dikare binivîsîne ama tu nikarî jêr bêjî ku nivîskarekî Kurd e yani pêdîviya ya ji pêwîstiya wêjeya Türk Ereb yan jî Fariz bi me tune ye ê wan têra wan nivîskarê wan heye yani yani ê me pêwîst e yani ê me wêjeya me pêwîstî bi nivîskara heye divê ku em zêdetir berhemê xwe biafirînin em zêdetir xwe pêş bixînin yani ji bo ku bigîjin asta em bêjin edebiyata cîhanê yani divê warî de divê ku em yani hin mesela hin tişt hene ku werger tên çêkirin yani wek min got yani heger pêdivî hebe yani çi ye em bêjin ku rastiya dîrokekê hebe û mesela em bêjin ku miletekê din ya jî gelekê din xwedî li dîroka te derketibe wê çaxê tu dikarî bi zimanê wan yani bi Kurdî binivîsîne bila werger çê bibe Tirkî yan jî Erebî ne ku tu bi yekser bi Tirkî binivîsî yani yekser bi Kurdî binivîsîne lê werger bira çê bibe bi zimanê wan ji bo ku wan tenê tu hişyar bikî yani divê warî de ez bi vê awayî difikirim û ya duyem jî di wêjeya Kurdî de yani pêdîviya me zêdetir mesela yani berhemên wisa ne tenê ê dîrokê heye berhemên wisa ê nav jiyanê heye yani etirandin bi xwe ve bira derkeve xwedê li vir mesela problemê me yên mezin te got hin kes mesela ji xwe re belkî yani dikin bahane
از بخو مثلا جبر کو پیام نیرم نوا خلکی ده وقتا از خازم işte Kurdî hep peyvînekî bikin divê ku ez destpêkê ev pirsa bipirsim tu Kurdî zanî yan na yani ev jî xemginiyekê rastiyekê me ye bi Kurdî dibêjin na yani bi Kurdî dibêjin na bersiva min bi Kurdî dide ez bêjim tu wê Kurdî zanî dibê na ez dikarim xwe îfade bikim ev tişt li gel siyasetmedarê me jî hene yani ji bo hemî ne ji bo hemî nabêjim lê ji bo hin siyasetmedarên me hin alî yani ziman pir giring nabînin yani ew tiştê ku îdeolojiyê ku ew dimeşînin ji bo wan ew pêşiya ziman e pêşiya netewre belê yani ji ber wê ew jî napeyvin yani û dibêjin ku em xwe mesela di warê siyasetê de em nikarin xwe îfade bikin lê ziman tiştekî wisa ye li gorî min yani di nava xweza jiyanê de tu bikartînî tiştekî zindî ye diya me û bavê me yan jî bapîrê û dapîrê me pîrên me kalên me xwe çawa îfade dikirin divê ku ev pirsa meriv bipirse yani ew çawa mesela nava xwe de wesa siyasetê dikirin demekî hin peyv hene yani date axaftin yani ev li gorî min behaneyek e Valla gelek spas yani bêje îca tiştekî dijî heye mamoste li vê belkî te bîstî jî yani li vir mesela tu behs wexta tu dibêjî işte tu Kurdî zanî ya jî kurmancî tu zanî dibê ez azanim dibên fermo ji ber ku ez li Kurdistan tîvî me dibên fermo em bi zazakî jî yani di milîyan jî em bi zazakî jî hep peyvîn dikin îca disekine dibêjî wela ez wîya jî nizanim yani ev problem em niha dikenin lê bes bi pêşerojî de ew gelek problem bi li pêşiya niha ev gotina te rast yani min ez bixwe jî ka cana dibêjim yani heger warekî siyasî ku gor min ne mazeret lê em hûnî bêjin mazeret ji bo em xwe Tirka bidin qebûlkirin em mecbûr Tirkî lêkin heta derecekî ez dibêjim okê baş e lê nivîskarê lê romanê xwe bîranînê xwe serpêhatiyê xwe bi Tirkî dî nivîsîne yani ez ê çawa vî camîrî vê canikê wek nivîskarekî Kurd behsîlim gelo yani bi rastî jî gav tiştê te got gelek spas gelek pîrozin yani em cevana têxin çi sinifê yani em kaşwar bes tenê em dikarin bêjin nasnama wan Kurd e lê bes ne nivîskarekî Kurd wek Yaşar Kemalî herê meriv dikarin bi vê awayî pê nas bike yani baş niha baş gelek temaşevan heyecanı zalim yani heger pirsê we jî hebin hûn dikarin binivîsînin dûr teknîkerê me Ozancan bigînin me em bipirsin bi rastî jî ka bibirin ez nexweşim bi rastî min serma jî girtî lê ez mecbûr bim vê bername çêkim û şevdaxan mirovek bi rastî jî hem zîrek e û hem xebatkarek baş e di Kurdistan tevê jî kadê peyamêrê û gelek bernameyî civatê naz dike însana naz dike ji ber li gora karê xwe têbîniyê wên ji bona me jî ka gelek girîng e heger pirsê we vî warî hebin em dikarin bipirsin û hemû gelek ez nav nikavêjim lê hûn hemû xêrê xweşî hatinin sersera serçavar hatinin ser navê Şevdaxan bijî ka xêratina we teva dikim pirsê we hebin kelama xwe di bigînin me pirsê we tune bin em bernama xwe berdewam dikin û 15 deqê min mayê ji ber ku ez dedî mere li Ewropa dijî ji bo Ewropîya wext gelek girîngî bo Kurda vekî necêde ez dixwazim dî warî misalekê bidim yani bera temaşevan bibirin demagê Helepçe çêbû me wê çaxê wek Federasyona Komêneyê Kurdistanê xwest civînekê tevayî li gel Swêdiya û Kurda çêkin da ku hemû partiyên Swêdiya me dawet kir wê çaxê înternetin nebû name me dişandin hemû name me destê xwe lê kir û lê xist dişandin îjar ji bo Kurda civîn yani normal civîn saet yek bû ez fikirî min goya ez bêm saet yek Kurdî didal bîn hemî nama ji bo Kurdan rêke min got civîn saet 12 ye
حتى ساعات بو يك بواسي حمو كردي ما هاتي وباش جا قد برشي ديكو بو بتقولتي دوزدا مگو والله مجي جاركي هون خبادر ما شبكم جبر بيجي وقت يعني كرد يا جيكا ملتين كراسي peşine كتن başlama وقت جرين ناقر لأوروبا نواي ام جي فيري وقت بونن قال لك جرينجه En باجي şey nava xuda edi da vakta ku em yani em bijin ku sozeki em didin. Em dibêjin bi saeta Kurda ya bi saeta Ewropî. Tişta edit bêjin yani. Ji ber ku يعني bir rastî jî civînê vê derê jî mesela ez bixwe jî mesela diçim hiç di waxta xwe de dest pê nakim. Tücara yani. Çünkü dem wekte got yani ji bo me ji bo vê derê zêde giring nîne. Yani mesela tu bêjî ku işte wadekê dide ji bo te dibêje sibe me hevdû bibînin. Belê tu dibêjî saet çend? Dibê sibe. Erê saet çend? Yani ez ê heta ji ser sibê heta êvarê li benda te bim. Yani tiştekî bêjî saet yek, du, sê. Yani ji ber wê ew gotinê dî derketê nav me. Yani ez bi xwe jî bi kar tînim dibêjim bi Ewropî yan bi Kurdî. Îca سليمان خوشكا سليمان دمير دبيجي كو سفدا خان تو دگره دبیهی گلو روشا خوندنا بکرمانجی باشو چاوی گلو باشتره xwendina kurmancî wele piçekî qelse yek Silêman. Ji ber ku ew latînî zêde aslında dizanin ne ku nizanin çimkî tu zanî mamostet tu jî gelek cara çûye îngilîzî zanin çimkî yani ji ber ku tîpa nas dikin lê bez ji bo wan zehmet tê yani xwendina em bêjin ku kurmancî a bi latînî zehmet e heger bi tîpên em bêjin ku em dibêjin erebiya û qebûl nakin yani bi tîpên em bêjin vê sazê bêjin bi tîpên erebî lê bes bi Kurdî dixwînin yani ne ku naxwînin kurmancî bê lê bi tîpê wan be dixwînin lê bi latînî bi zor zehmet e yani ji bo hemî bajara ez dibêjim ne tenê ji bo aliyekî باشه ببرم یا پرسک من گلو یبو yani dahatu yani peşeroş ve hasile o peşeroş o peşeroş bu bela serime evet me bere digo peşeroş gotuna nişaşı peşeroş valla te şaşmam yani bu seberoje çi xabati tehanin liberde sete gelo berhemekin şki vahiya ya tüne yetişkite eğer fırsatım önce gotuna bile tu zanî mamoste te dîno xwend ji xwe dawiya dîno dê min vekirî nehiştiye yani vekirî min hiştiye yani dawiya wê rewşa dînê yan ji dîno çi lê hatiye ne diyar e min bi zanabûn bi vê awayê hişt ji ber ku berdewamiya dîno heye yani minê navê yani ez dixwazim navê pirtûka pêşerojê de wê derkeve lêkim dînê yani berdewamiya dîno ew be niha ser wê dixebitim xebatam ser wî ye yani tabii divir de ez ê piçekî dijî ew meseleya ku ez bêjim dîno kir dîno piçek dijî ew di sê rûpelên behsa erotîzmê dikim wek formîle ez ê wana piçekî dijî zêde bikim yani di dînê de tabii hinek hene mesela dipirsin dibêjin ya Sevda xan ev yani te dîtiye te bixwejiyaye yani çawa ye em got her berhemekî ê nivîskar heger bi xwe bijî xwezatî jê çû yani jiyana wê temam bû eşker yani tu ji min baştir zanî hinek xeyaliye hinek çavdêriye hinekî rastiye derewe yani wisa bêjim yani meriv dixemilîne dînê heye niha li pêşiya min înşallah yani çend sala aslında ez dibêjim ez ê ha biqedînim lê ji ber karê xwe ragihandinê bi dawî nabe wisa xuyayê ku ew ê piçekî demekê dijî bigire yani saat hoş. Naha rastî te kalkıp yani men dixwazim yani balam kişan naha bok mu got yani dîno de erotîzm heye na dî warî gelo te tu tiş yani tu gotin ya tu em bêjin yani em ê gixwendin çi gotin yani mesela ew ji gor min tapuyak yani tapu yani ne şikest tişkî winî heta niha jinekê tişkî lê nekir
دی واری دیگلو تو گوتن پیو آن تشتک بوده چی بویانه؟ Yani براستی yani gotinên wisa tund hiç nehat. Yani zêdetir mesela eko nirxandin nivîskar bûn. Yani nivîskarên zilam bûjin. Hinek yani belki sê-çar kes tenê ew jî bi piranî piçekî oldar ez wisa bêjim. Oldar piçekî li ji derketin lê wekî de mesela jin gelekî yani pîroz kirin kêfa wan hat ku jinekî wisa mesela nivîsane hinek jin jî yani pêdivî nedikir işte tu behsa van tiştana bikî yani li gorî min tabii ki berhemeke yani herkes dikare rexnê xwe lê bike min jî dixwast ku ji xwezatî rexne pêk were lê bi piranî ez dikarim bêjim ka aleqek xweş hebû yani ji aliyê wêrektî û ji aliyê xemilandina em bêjin ew peyvên erotîk jî yani hata ecibandin yani belki hinek kemasî jî hebin jî lê li gel kemasiya gelekî textîr ji girtî yani wisa bêjim yani ev jî tabii piçekî jî hêzek da min yani ku ez pirtûka dînê de jî dîsa behsa hinek van tiştana bikim. نه راستی تا پیروز دکیم یعنی میشه خواهد تا گلک خوش بو یعنی زمان جی و نواکی نوارویی که یعنی Tu zanî yani karakter her do jî Kurdin yek yani yekî li Ewropa maye yek jî Bakur e yani navbera wan de ew tiştên yani çîrok navbera wan de derbas dibe mijar jî balkêş bû rastî tu jî zanî yani hinek heqîqata ez dikarim bêjim jiyana me bû jiyana em bêjin civata Kurda bû civata me bû yani jî tabii hinek wek min got hinek min zêde kirî hinek min derxistiye hinekî min çavderî kiriye min bîstiye yani tiştên wisa tabii yani hinek mesela wek bîstek berê ji manî ziman hinek nivîskarên oldar yani neecibandin yani bira jinek nenivîsîne yani bi wê awayê rexne kirin lê min rastî min goyê xwe girtiye ji bo van tiştan نه درخبتن و تا پیروز دکیم یعنی راستی جی برهمه خوش بو لی از این زانم پیرابو که اما هیویدار ماوی نیز بیان قیمه بدست بخن اما inşallah. پیرابو جی بخینن گلاوی نرین جیتن خوشی بیش مرسل دینو جی نویسند بو یعنی اگر به بیداده يعني رومان قال لك كيفاش بمشي حسكر نها ام بيجن سيدا خان وقت ما عندك ما بينج دقيقه معي تزانم وقت ما قلت از اوروبا ديجيم بو وقت بو ما قال لك جرين غاز ناخذ منك دقيقه وقت يقدر واسوكم هم جيبوا تكنيك كلمه هم جيبوا برنامج لدومكتين يعني قال لك سدا معنا مخواست يعني براسي قلتنين تي تالي بكرم ودي والدي اسخيرتنا حميم يبان هذاكم سر عباراتنا برسيوان هبن ديساجي كان بنفسينن وديساجي وان بيجن من سرما قلتي هناك نرحت بمشي لي مجبور ما تشيكم وحتى بيجي ديسان بيفانا من روجالات كردستاني نبب روجابا كردستاني كبار خانه او جنبيش كارك مي هم روماني بملبستي وين هاجر وقت كما شبان هجا ويجي قداري بكن دراسي او جيكا خوشکە گزیرەک و جیهاتیە وەکی سەودا خان وەک وەژینا کورد و وەکی گەلێکی دن و هەروەها بەرنامەیەمژی گرانی ئەزێ گوتی ئەزێ گرانی بدمژنێ ku nivîskarên jin bira derkevin narînê xwe ew jî vêrekî jî bêjin kêmanî hebin bêjin rexnê wan jî hebe bêjin em bernameyê bi gotinên te yî talî ji bo ciwanan ji bo jinan ji bo civata me ji bo nivîskarên me û ji bo Kurdên ku bi Tirkî dinivîsînin yanî têbiniyê te giştî kerim bike dor dora tê gelek spas dikim ji bo vê derfetê destpêkê da yani tevlîbûna bernama te baxaptina bi te ez gelekekê xweşim bi rastî gotinên min ê dawî ji bo jinayê bi taybet yani ez bangewazî li jina dikim jinên ku ê nav malê ne taybet ê ku
لمالينا تاني بزاروكي خورا مجول دبن بلا بنفسينا نترسن بلا بنفسينا برهما بعفرينا شو قضاتي اليكاريا زلاما دكن بگوتنی خو به هر آوای چقاسی به هیز بن جخو باور بن اوه بیتر از باورم که پیش روژا مجی اوه باشتر به لورا گوتنه که تجی باشتانه ممسته يعني هەگەر تو بخوازی کل ملەتێکی بنەرێ دەبێت کە تو لە عولێ ژنێوەی ملەتی بنەرێ کاچقاسی ئەو ملەت پێشکەتیە یعنی ji vê aliyê ez dibêjim ku bila jin jinê me yên Kurd ji xwe bawer bin gelek êş û jan û her tişt dîtine lê bi saya wan em dikarin bêjin ku müzika Kurdî yani pêşketiye edebiyata Kurdî pêşketiye hêdî hêdî bêtir ew ê pêş bikeve yani ez divê baweriyê de me çiqasî hejmara me yani lê yani ya divir da ya mühim hejmar nîne ya mühim berhemên ku ew ê derkevin naveroka wan pir mühim e helbet ev jî ji dest û qelema pênûsta jinê derkeve wê baştir bibe ne tenê ji bo Bakur dibêjim li çar parçeyê Kurdistanê jin êdî ji xwe bawerin û dinivînin hêdî hêdî yani berhemên xweş jî derdikevin holî bi rastî mesela roman êdî hêdî zêde dibin yani û berê mesela bira fedî nekin ez wisa bêjim çimkî jin zêdetir jinên me fedî dikin bêşerm e eyb e niza çi ye yani ev ne karê me ye û niza çi yani bila hiç van gotinana ji bîr bikin ji xwe bila bawer bin bira binivînin kek bû bê destpêka mesela ragandinê jî yani hejmara jina zor kêm bû yani ne tenê em bijin qada nivîskarî ragandinê de jî zor kêm bû heta jinek heger derketa televizyonê ya jî rojnameyekê de heger sûretê wê wênê wî derketa digotin ev tiştekî pir eyb çêkiriye lê niha em waya em dibînin çiqas çapemenê çêbûye çiqas radyoyên me hene televizyonên me hene êdî yani jin li wê derê ne hene hejmara wan zêde bûye bêjerên me yên jin hene peyamnerê me yên jin hene yani herkî diçe ew tabû wek te got em dişkînin yani tê bîra min wexta ku nivîsamina ewlî di rojnameyê de derketibû rahmetê apê min telefonê bavê min kiribû gotibû hî Sevda tiştek kiriye wênê wê li rojnameyê xistine dizanî berê kesekî tiştekî xerab bike yani derdiketin Erê rast e dûre hêdî hêdî dîtin ku karekî yani jin jî dikarin her karî bikin yani îro em dibînin ku jin di her warî de hene çima di warê wêjeyê de zêde nebin di warê edebiyatê de jî zêde nebin berhemê xwe neafirînin zêde nenivîsînin yani bi baweriya min ez bawerim ku ew berhemên jina belkî dîsa ez ê feministî bikim ji azilama belkî zêdetir bên xwendin ew meraqeke çêbibe ka jin çawa nivîsan diye yani her awayê ez bêjim Belê gelek spas dikim hêja Sevda Kaplan tu bû mêvanê me belê temaşevanên hêja heger pirsê we hebin em gihaştin hem Mihemed Dawiya bernameya xwe wekî min berê jî got çend cara jî dibêjim ji ber bernameya me bibirhinikî niha lê armanca min di vê bernameyê ew ku ez bêtirîn giranî didim nivîskara jin ku ew dengê xwe hîsê xwe bîr û baweriya xwe nerin û dîtinê xwe bi meriv parve bikin bi civatê parve bikin ku em sûdekê jê bikirin yani em bêjin ew civata girtî ku em wê derbas bikin ew jî ka bi seya nivîskarên jin rewşenbîran jin bêtir em ê bigin civatek pêştetir loma jî di bernameya me de nizanim belkî hinek rexne jî dikin haya em jêtinê yani çima sinfî jin lê ez ê hewl bidim heta gel dikane bim em niha sê heftê pêşî jî tujênan hemû jinin lê hefta pêşiya me kibar xane wê bê ew jî Rojavayê Kurdistanê û nivîskarek zîrek ev rastî
وەکی مەگوت مەسەلە بەژینا کورد ez gelekê xweş mucareyeke min derxist belki ez bitim hevdî nas dikim berêjî me hevdî dîtî jî tîs hatim Diyarbekir lê bejîna Kurd cara wî min derxist gelek tiştê xweş û barkêş yani tiştê te wê pir wara de hevdî temam dikin di vî warî de em ê ez ê hewl bidim dîtin û nerînên jinê û tirsa wan ya te tirsa wan jî civatê em ê rakin pevr bişkenînin heger em dibêjin jin jiyanê divê vê jiyanê de ew jî ke mafê wanî ku bigaribin binivîsînin bela bikin em ê vî hewl bidin derxin gelek spas dikim û heta bernamek din di xêrê xweşê bimînin eger pirsevin çîkerema xwe de ozancan lêkê tune bi em gihaştin dawiya bernameya xwe heta yekşemek din li gel kibarxaneyê min dîsalgeh dibin hêvîdarin pişka sevda tu jî wê guhdarî bike ew jî wê tiştê xweş bêjî bimînin di xêr û xweşiyê de her şad û bextewar bin dîsa spasî te dikim te wextê xwe jî veqetan û mêvanê me belê ozancan heger pirs û tiştek tune bi êdî em karin bernameya xwe bigirin gelek spas Sevda Xan Spas.